Dinaf Qesremala Cemîl Paşa da govendgerên geç û kur weke ku amadekariya xwe ya derketina meydana şer bikin. Di her hûrgiriyên cilûbergên wan û her wesat girêdana wan de wateyeke kûr. Bekinc û kirasên Kurdiyên folklorîkê Amedê ew wek rafên leşker kişiyan meydanê. Keşe, Delilo, Çaçan, Esmeramın, Herrani, Papure, Şuşane, Koçeri, Dullenk. Ev lîstikên serekene ku bi hezar salan el herêma Amedê têne lîstin. Aslında oyun, dans, Lîstik, dans û reqez ji bo arambûna mirovan e. Her wisa lîstik nûneriya, çand, huner, xem û coşiya wê gelê dike. Ji aliyekê din ve govend remzê têkeliyên sirûj te û mirovahiyê ye. Bu nimûne dema gor dikeve navbez, an jî dema cotkar diçin ser penderan, ev hemû difigirên govendê de cihê xwe digirin. û her lîstikek wateya xwe heye û ev wate jî jiyaneke hevpar e. Birliği, beraberliği göstermek için oyun oynamışlar. Dans, govendgerî, reqs û dîlan. Hestên mirovînek ku di nav hemû gelên cîhanê de her yek bi rengeke ciyawaz têne kirin. Di govenda Amedê de fîgür hene ku evînê, fîgür hene ku dexesiyê, fîgür hene ku şer, fîgür hene ku karkeriya zibaretiyê temsîl dike. Bir dernek kurduk. Diyarbakır Kültür Merkezi. Me komeleyek bi navê Komeleya Çand a Amedê ava kir. Dibin banê komeleyê de govendên me tevlî pêşbirkên govendê dibin û serkeftin jî bi dest xistine. Li bajarê Amedê nêzê pêncî komên govendê hene û niha ew li ber xwe didin ku dewlemendiya govenda Amedê bi cîhanê bidine nasandin. Govend xo rahat hissetmiştim. Kinga govend dilezim hani derdimi, kederimi çebe bir dikim, zarukatiye govend hez dikim. Kinga küçük bum davete bu bunda me bajari, huaveti bum davete. عرفا مسا صادر بي اومز دریزن اما ایدیا بکر بی تست تف دریزن و هیجان جوشکیان تف تیدانه. Govendgerên Amedê dixwazin ku di navbera Kurdan de di warê danûstandina heyneyên çandê de pereke zexm were avakirin. Em doğazın diliska Ahmet'e xwem göstermişkin her derego milletime tev bibinin, tev zanibin, tişta bibinin. Derê hem Kurdistanê wanê zanibin Ahmet'e me dilistinawi. و هم دوازن خلق ده ببینن. هم hani دوازن برا kültür برا herkes zanıbe. Bu neviş xod دوازن herin Kürdistan jî برا ev jî me bibinin برا hani herkes him bibe دوازن çünkü pir tiştik delale. Evder Qonağa Cemil Paşa ku 100 salan el ser piyan maye.
وەک vê qonağê bi sedan qonağên li bajarê Amedên ha li ber xwe didin da ku ev yadîgarên bav û kala li ser piya bimîne wek govenda bajarê Amedê ku salane herî kêm du xelat distîne û dibe yekemîn biçek bejî ew bi gilî gazincin dibêjin ku ev çand û kelepûra bajarê Amedê divê ku ji aliyê hemû Kurdên cîhanê ve were nas kirin û festîvalê Mihricanê ku li derve encam didin hemû xeyala wan ew e ku ew festîval û Mihrican û Şahî yek û li hemû cîhanê encam didin ew jî têda cî bigirin da ku vê çand û kelepûra bajarê Amedê bine nas kirin. Li bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê lîstikên govendiyên ku her sal dikevne rezayek di du siseyan govenda Amed, Bedlîs, Mêrdîn, Şirnex, Colemêk û Çewligê ne. Ev lîstik bi gelek awayên xwe dişibine hev. Lehîn cudahî jê di navbervan lîstikan de hene. Bo mînak, lîstikên Mêrdînê bêhtir bi hejandina milan yê Amedê bi yê lingan e. Mehdi Mutlu, Rûdaw, Amed.